Bi rihê gotina em ji mirinê mezintir in, ji bo cara heftan xelkê kantona Firatê herkî bendava Tişrînê û nobet ji şêniyên Tebqa Reqa Dêra Zorê girtin. Xelkê duh êvarî jî bi coş û moralek bilind nobeta xwe domandin û biryardariya xwe anîn ziman. Em ê roja notî ji berxwedana bendava Tişrînê bi çend nêrînan bi we re parve bikin. Ez dixwazim peyama xwe bigime Rêber Apo, bigime Qesedê. Em niha li vê derkê li bendava berxwedanê ne. Em ti carî ji dev ji bendavê bera nadin. Heta nuqta xwînê di me de hêj me were xwestin ji em ê li bendavê bendavê bin, em ê pişt Qesedê bine, em ê bendava xwe jî biparêzine. Peyama min em kêfxweş in. Cara çaran em têne bendava şehîdan e û înşellah jî wê serkeftin a me ye. Em pir kêfxweş in. Bendav kete roja xwe yê nodî. Ew qas zor û zehmetî hatin çêkirin. Dîsa gelê me yê herêmê bi hemû olên xwe, bi hemû netewên xwe ku berxwe dan û heta roja îro ji dinyayê re dibêjin em vî van e, em ti carî gavê paşta navêjin. Me soz daye Rêber Apo û me soz daye şehîdên xwe. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Ez kê çi ji we re bibêjim e, dilî min tijî bûye, ji kê re bibêjim e, ez kê ji hevalan re ji PKK û YPK'ê re bibêjim e, ez kê bibêjim e, hundirî min kul û birîn e, va seda em ez bo xatirî PKK û YPK û Apo têne, Apo serokê me ye, Apo em pêş de anîn, Apo em ziman kirin, Apo jinê me ser heval kirin, Apo heval jinê me bi me re kirine heval, jinê me ser heval kirin, jinê me pêş pêşber kirin, jinê me kirine egît dane pêş me. Bi got em jî şûnê hiştin. Jinan bes pêş zin zin jinan em ser serxistin. Ne peya serxistin, jinan em serxistin. Welleh welleh. Te got erê peyê me li mal in, jinê me jî pê di cêbe de ne. Xwedê we re bê. Xwedê we re.